لی دیاربکر ده 24 و 27 آذار ده یکمین پیشنگاه گاسترونومی و گشتیاری یا مزوپوتامیای تل دارخستن. پیشنگه به مازوبانیا پارێزگەریya دیاربکر و جورا پیشەسازی و بازرگانی و تورسا بتل دارخستن. پارێزگار هەولێر امید خوشنا و سەرۆک و رێڤەبەرên جورên پیشەسازی و بازرگانی yên هەولێر، سلێمانی و duhokê و rêveberên saziyên geştiyariyên hewlêr, duhok û Amediyê jî beşdar dibin. Her dîsa ji welatên wekî Portekîz, Belçîqa, Rusya, İspanya, Fransa, Komboçya, Azerbaycan, İran û Özbekistanê jî dê rayadar û karsaz beşdar bibin. Serokê Jûra Pîşesazî û Bazirganî ya Diyarbekirê Mehmet Kaya got, di navbera Tirkiye û Herêma Kurdistan û Iraqê de salane bihayê 11 milyar dolar bazirganî tê kirin. Lê heger pirsgirêka vîzeyê û gumrukê bêçareserkirin û hatûçûn zêdetir bibe, salane bihayê 5 milyar dolar jî dikare kirîn û firotun bêkirin. Kürdistan özellikle bölgesiyle böyle bir ticaret hacmi oluşturmuş durumda. Burada Bazara Herêma Kurdistanê û Iraqê ji bo geşbûn û pêşveçûna aboriya Tirkiyeyê gelek guncav e. Bi têkiliyên baş yên siyasî, aborî jî pêşve diçe. Tirkiye dikare bi Herêma Kurdistanê û Iraqê re salane bihayê 5 milyar dolar jî bazirganî bike. Her ku mirovê her du aliyan bên û biçin têkilî jî germtir dibe. Nêrîna Enqereyê ya li ser pêşvebirina peywendiyên bi Herêma Kurdistanê re baş e. Lê belê divê ev peywendî baştir bibin. Di navbera Herêma Kurdistan, Iraq û Tirkiyeyê de di sala 2015 de bihayê 15 milyar dolar bazirganî hat kirin. Lê ji ber bandora pandemiyê di 2020 de ev yekdaket 11 milyar dolaran. Bazara Kurdistan û Iraqê ji bo Tirkiyeyê wekî bazareke guncav tê nirxandin. Tirkiye bi taybetî derfirotina kelûpelên avahîsaziyê, xarin û vexarin û tekstîlê dike û ji Kurdistanê jî petrol û berhemên petrolê dikire. Tirkiye ji salê 35 sultemeniya xwe ji bazara Iraq û Herêma Kurdistanê dikire. Karsaz İhsan Orlo got, ji ber pirsgirêka vîzeyê ew gelek astengiyan dijîn û divê demildest Tirkiye vê pirsgirêkê çareser bike, da ku aboriya her du aliyan jî geş bibe. İhtiyacı Türkiye zêde ve bazarı heye. Yani em wad vejin. İro Türkiye'de petrol tını, doğal gaz tını üretimi. Üretimci İro Irak etini, Kürdistan etini. Bu avay zêde ihtiyacı Türkiye bu edere de heye. Evci bir de heye. Ama berwi em veji inşallah peşroje de ve zêde daha teklayı korkbun ve çunu hatın daha ali siyaset peşiya ekonomiye vetke. Siyaset ne kurtu durdu yani İro zede Avrupa zede belki ticaret hacmiyeti hey ama çunu hatına da bevzetleri. Bu yavrum tuazın beşeroje de ve krizede evçebi daha zede çunu hatın heve ve daha zede ticaret zede. Her sal ji Herêma Kurdistanê bi sed hezaran karsaz û welatî ji ber geştiyariya bazirganî, tendurustî û çandî serdana Bakur û Tirkiyeyê dikin. Bi vê pêşengehê armanc ew e ku danasîna derfet û berheman bêkirin û riya hatûçûnê were hêsan kirin. Pêşengeh dê heta 27 Adarê vekirî be. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.